Bi hezaran hêvî, xewn, armanc li pê xwe hiştin û xwe diyarî xaka welatê xwe kirin. Ew in şehîd in. Şehîd Taha jî yek ji wan şervana bû ku xewn û xeyalî wî tenê rizgarkirina xaka Kurdistanê bû. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Taha Hesen. Navê tevgerî Nîdal Evîn. Navê dê Şehnaz. Navê bav Taha. Dîroka ji dayik bûnê sala 1995. Cih û dîroka tevlîbûnê Hesekê sala 2013. Cih û dîroka şehadetê Til Hemîs sala 2017. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Taha nas bikin, grûpa Dirbêsî FM serdana malbata wî kir. Navê min Şehnaz Xelîl e, dayika Şehîd Nîdal Evîn im. Bi rastî Nîdal kesayeke gelekî gelekî baş bû. Ne û layê min ez pes neyî dihêm ya gotinê te dî çêke ser dibêjim. Bi rastî biçûkaniyayî xortekî yanî hîn biçûkanî jîr bû. Yanî hîn hîn biçûk bû stran digotin. Mêlayê gelkî di muzîkê de hebû. Stranê hevala digot. Piştî ke tevî ev tevlêbûn çêbû. Biçûkaniya wî gelekî însankî muhterem bû, feqîr bû. Û xwendina wî jî gelekî tê jêhatî bû bi rastî. Nîdal tesîr bû gelekî bi hevala. Heya sefa 11 xwend ji ewa ela bû. Sefa 11 feslê ewil qedima, feslê didwa xalî şehîd ket. Rabû ku ez ê tevlî hevala bibim. Rast sîlaha hevalê xwe tesîr bû bi hevala û bi şehadeta xalê xwe. Bi rastî ku ez ê tevlî hevala bibim. Hat ji min re got ku mama ez ê dirajim sîlahê xalê xwe. Min got her mala mêla te di vî tiştî de ye, ez ne ne didê vî tiştî me. Her ra sîlaha xalê xwe. Çûkaniya însanekî gelekî besît bû, jêhatî bû, jîr bû. Xwedê kes jê neêşiyay. Ne gunu ez kes neyî didim ha. Însan jê nedêşiya. Niza hema ez bê qey roja şehadeta wî, ez bê qey heya bi heywanatê gêrgêrîk çiqa biçûk e, ez bê qey li ser giriyayî. Hingî însanekî gelkî baş bû. Te devê kê vekiraya digot xwestka zarê me bayna ew baya. Hingî hingî wilo tesîr bûbûm pê. Însanekî ji çûkaniya xwe di jîr habû, jîr bû wilo di hereka wî hebû. Dihat ji medreseyê dihat digot digot eserî eserî hema hema piçikek goşt hema ji min re biqelîn ez bixwim. Gelkî xwarina wilo tebx gijê hez nedikir a gelekî wilo bi dereng be. Lehm Huseyînî jê hez dikir. Ev xwarina goştê qelandî hema wilo eserî bi jê hez dikir. Tiştê betatê qelandî, tiştê wilo gelekî kêfayî jê re dihat. Bi rastî yanî ez çi bêjim ez heqê wî nadêmê. Layê min sê cara birîndar bû di nav hevala de. Xalînî ê din jî berî wî şehîd ket, berî wî bi mehkê şehîd ket, mehek û sê roja. Ew jî hindamê hêza cewherî bû şehîd ket. Di hemla Reqa de di Sîna'a de xalî şehîd ket. Piştî hat îcaze got xalê min got piştî got xalê min ê ewil pişta min şikenan got xalê min ê didwa tew bi carkê re ez şikenandim. Sê cara birîndar bû, cara ewil birîndar bû di şerê Til Hemîs de. Telîfonê dide xalijna xwe ez jî li wir bûm. Telîfonê dide xalijna xwe dibêm heyfa şehîd Nîdal hilanî. Xalojnê serê xwe rak û bilîlî. Min heyfa xalê xwe hilanî. Di wê ewel şer hevala keç jî li tenişta wî bû. Hevala keç re dibê bûr de her wê bera te birîndar nebe şezaya li wî dikeve ew birîndar dibe. Birîna wî di nigî de bû. Mehkê teqrîben di meşfa Qamişlo de ma. Me carkê wî anî malê got ez namînim li vê derê. Hîn rehet nebûbû. Me textor anî ser wî malê birînê yî derman kir. Carê got ez ê herim cê xwe. Çû cê xwe. Şerê di dua de, şerê serê kaniyê de birîndar dibe û dîwar jî bi ser de dikeve. Car dî şezaya lê dikeve. Li pîyî wî ketibû û li nigî wî jî ketibû. Dîwar jî bi ser wî dikeve. Hebkî birîn mirînî jî çêdibe. Telefon da me got ez silamet im. Erê ez birîndar bûm bes ez baş im. Wed'î min gelekî baş e. Cara sisiya me got bine ev tel tê sab tê lawkên bine tu ji vê carê tu birîndar bibi tê pê hera. Min got şehîd namirin. Ez ma ez ê şehadetê im ê şehadetê im û ez ê hey şehîd bikevim. Şerê sisiya de wî radikin meşfa meydanê. Îlaca wî ji wê çaxê kirin car dî ez çûm me got bes tedî veger hebkî bes tevlî şer bib got na. Got karê me yî û me tevlî şer bib. Şerê çara şehîd ket. Ew jî li Til Hemîsê ja şehîd ket. Saroxa Herarê avêtin vana wan. 14 heba layê min şehîd ket. Ew xwe da pêşiya gişa. Ew şehîd ket di sala secilan dî sêzdeh meha şeşa bû, birîndar bû wê çaxê û pê şehîd ket. Me heya giyan meşvê sê ştaxa li tenê kir. Got kalkê min û pîrka min li wan miqate bin, kesê wan nemayî. Û bi dû di cam lê miqate bin. Ew ev her çar ştexalî kiribû û temam bûbû di nav destê hevalê xwe de. Bi rastî roja şehadeta Îlmê hat ji me re ji telefon da min got bavê te wefat kirî. Min got ne bavê min e. Min got ev ya vê carê ne bavê min e. Em gelkî aciz bûn li ser. Ev şeş salî şehîd ketî. Niha ket sala 17. Ev lawkê min ê biçûk çêbû min navî lê kir. Min got bera navî lê be. Bi rastî em deyndarê şehîdê xwe ne. Em ne poşman in jî. Bes dibe ki ne ki dayîk ne wek bav e. Tesîr nabe pê. Biçûkaniya wî tê bîra min, mezinaya wî heya roja şehadeta wî. Berî şehadeta wî bi sibehekê me anî geracê. Pere jî da min û got dema me her û ew çû cê xwe. Ew axir lîqa bû tê dît. Bi rastî wedê dihat malê gelkî kêfa xelkê jê re dihat, dihatin cem wî, hevalê wî, heçê jê hez dikir, dostî, muhibî dihatin cem. Texeyirat gelek tê çêbûbû, însanekî wilo waî bûbû, zane bûbû, îştexaliya xwe wilo bi zanebûn davêt. Heval ji xwe aciz nedikirin, digot ma dinya hew dinya ev deqa me re tê de yî, rastî ya xwe digot ji wan re digot me re wilo bike, me re wilo bike, me re vî karî bike. Bes tiştê gelekî waî bûbû di nav hevala. Bi rastî di riya perwerda de, di riya zanebûnê de gelekî jêhatî bûbû. Û rastiya serokatê gelekî jê hez dikir. Bi rastî em giş deyndarê serok in len û serok em gihandin vê merhelê gişî. Dihat qal dikir, diçû çand û huner, bi hevala rûnişt, stranê ser Newrozê digot carna jê steyra stranek jê te dî ez bêrîvan im bi hevala re. Bes meqati'înî vîdeo hene bi hevalê hevalê keç çawa dielimîne sîlahê giran çawa wan dideribîne mesbehê de çawa disebihin ew hevalê xwe û heneka bi hev dûr dikin yanî gelek stran jî gotine. Aneka her dibe tedî siyê adarê strana wî heyî tedî adavê hîna yekî ciwan bû tedî Jiyana xwe ji dest dayî ev stranaya dibêje. Her dibe wextê Newrozê ev stranayî davêjin ser telefona te. Û dengê pir dengbêj bû. Stranek wî û yekî êra heval stranek bi hev re gotine ew wî. Tedî gelek stranî hebûn xweş ne jî stranî. Li tembûrê dixe, zanîbû li tembûrê xistaya tedî dengbêj bû jî. Daweta layê apê xwe di radihê ji megrefonê ji bedêlayê. Ew jî ew ewel dawet tevlî bûbû yê wedê ketibû nav hevala di daweta layê apê xwe. Bi rastî gelek îcabiyatî jî hebûn, seyîatî jî hebûn. Ew seyîatî jî jêr dibû îcabiyat. Yanî însanekê gelekî zane bû. Ji ji xasaten ji kurdiyeta xwe hez dikir. Tesîr dibû bi hevala, bi şehîda gelekî tesîr dibû. Her hevalek wî şehîd diket digo xweska ez di dewsa wan de bama ya na. Me digotê hema tu tim di qala şehadeta xwe dikir. Digo zê şehîd bikevim, zê wilo bibim, zê wilo bibim. Tim digo zê heyfa xalê xwe wan hilînim. Bi rastî gelekî zana bû. Yanî em çi bêjin ji ser wî ez heqê wî nadêm. Em rastiyekê ji hevdu re bêjin ez heqê wî nadêm ê yê min. Du şehadeta layê min celta qele dimexiyê li bavê min xist. Sê meha tedî meşlûl ma. Me îlaca yî du meha kir bi ser xwe ve hat nehat û ji îşa pîs bi bavê min re çêbû. Bavê min gelekî te'delê hat bi dû layê min de. Tiştê bi şev û ro di li dikanê rûdinişt û li ser wî digiriya. Digot zarê min li ber çavê min nexuyayî bes ev lawik li ber çavê min xuyayî. Hingî bavê min jê hez dikir. Digot wilo ema xêr ji xwe nedît. Gelkî jê hez dikir û lawkê min î mezin ew bû tedî ki şehîd ket. Şehadeta birê min ê ewil gelek te'de li min hat. Ez çar sala hema teqrîben ez ser wan digiriya. Piştî çar sala birê min ê din şehîd ket. Cardî te'de li min hat. Bes min nizanîbû. Wê çaxê Ez dikim nakim ew ştexaliya min ji bîra min nar min digot xweska layê min baya û ne birê min baya. Ev ştexaliya min nizanîbû layê min dû wî dû wê şehîd bike. Orta wî xalî mehek çêne mehek û sê ro bû. Îja min digot çilo min ev ştexalî kir wa layê min jî şehîd kir. Niza bela evana zarok ji wan ma hetkî ez aciz dibûm. Min got layê min xortê tiştek jê namîne. Hepkî ez tesîra min vê ştexaliya min, min digot çilo min ev devê min şikest bişikestaya min ev ştexalî negota min çilo min gotiye wele xweska layê min ba ne birê min ba ye. Min nizanîba wê jî şehîd bikeve di wan de. Îja qey ji xalê xwe hez dikir hingî. Ew ê jî da di wan. Û em çi qadeyîn tedî Şopdarê şehîda be jî em heqê wan nadin wan. Bi rastî ez dibêjim vê ya. Û ji ez ji destpêkê de jî ez kar dikim nav hevalan de. Û ez dibêm çiqas kar bikim jî ez deyndarê şehîdê xwe me. Navê me Masûm e, Muhammed Sedî Hac Fettah. Bavê şehîd im. Xwedê ew yanî xwe da diçû medresa xwe. Însankî wa zanibû, jîr bû. Dihat yanî timî Di woya bo ez gelkî zanime ez ê bigê merhelakê, merhelak wa baş. Min di woya re bî yanî înşellah me xwendina te yanî xweşî here, başî here tu bigê jina. Di wo ez ê ji xwe re bigêm bibim textorek, bigêm çî û nas bikim. Min got wela vaya baş e yanî. Çika bi hevalê xwe re gelkî yanî medrese 11 sala xwend. Rokê vî hevalî pêrê tu carî rokê heval jê eciz nebûn. Wê li mal baya hevalê bisekiniya got wele ilm ewê mer were em ê tev derin. Yanî kêfa hevala rokê ne istazek jê aciz bû li gund rokê ne kesek jê aciz bû ne kesî got wellahî wa nazikî yanî alimê xwe ta şehîd ket gelek yanî ê gund bi ecîn wela wellahî xweza lawê me bû ne ev baya. Yanî got rokê me Tu carî me yanî nedî ki ev lawkî tehdak di kesî kiriye. Însankî baqil wa zane diçû dihat timî jî wê bihata yanî medresa xwe danyaya, defterê xwe û çikê xwe danyaya ya di weya bo ez ê dersa xwe bixwînim ji bona timî di bala min de be. E. Wê derketa ji virka ba wellahî carna hinek zarok wê şer bikiran wê bi çawan ji hev du vekiran. Yexî şer nekin wey. Şer nekin ne ev însan yanî hûn ê bigê hevdu çi yanî rokê min nedî çika hat. Yanî heya giha ya sefê yazda jî çika cî yanî tu çika wî nema rokê ne bêxatiriya me kir ne bêxatiriya ca xwe kir ne birê xwe nawa heya yanî yanî digo ya bo em ê vî karî vî karê zane bikin. Yanî were kêfa min re dihat gilawê min re û were yanî ew şîreta li min re bike. Î bi Xwedê yanî sefa yanî sal bi sal necihî. Zanibû jîr bû. Tev hevala got ew ez ê herim xilas kim tev hevala bim pêjka min goya bo wayî berê di xalê de tev hevala nê. Terî xalî wî Şehîd Nîdal ewel wahid ew şehîd ket di Hesekê de got wekî wa got ya bo got ez ê ez ê rajim selha xalê xwe û ez ê herim. Çû. Çû heval nazikê jê hatî bû çî bû hevala wî kir qomîtan. Şifêrtî danê giş danê yê yanî grûbay kamil. Ê û dihat û diçû ev heval dihatin cana min digot ev heval wer çawa yî digot ya û qala wî nek. Digot birakî me yî. Digot ruh bi ruhê. Digot însanekî ge ge hevalî wî kî de mî nikare her xwe devê gulaxe her hevalê xwe bîne were. 2013 ew bi xwe tev hevala bû û di wir de hemla Tilbira wan bû li wir bûn me bihîst got wellahîn got wellahîn şehîd ketiyî heval hatin ewilî got wellahîn hewkî ma nazike got wellahîn şehîd ketî me got ya sîdî şehîd ketî ew jî çû ma ew jî şaw rabû hatin me şêx nazike ê hevalî wî xwe kuştin. Digo ya digo digo xwe ta gule guçî li me li me xist go wî xwe davêt pêşiya me. Go digo bira li min bê bira nega li we bi heval. Bira ez bim hevalê wî îca xwe ta wî anîn wellahîn heya ew malbatê wan pîrekê wan xwe kuştin go îsanekî dihat cem me go go wek birayê me bû. Ê bi xwedê defina mesîna ez dikim eşya ew xalî xalî wî ji din jî Rabû got wellahî birayê min çûyî û xaziyê min çûyî got ez jî herim. Ew xalî wî jî di hêza me cewherî de bû. Ê serê Keendiyeyê birîndar bû. Di hemla Tirsipiyê wan ew jî derb di dest mesî wî ket nas dikê ew bi xalê xwe re bû. Elhemdulillah e di vê di hemla a ta a cara sisya şehîd ket. Hema wî ti hemle neştin. Digot Selha xalê me bera nazê ti hemle wî neştin yanî giş bi wan re bû. Ê vê carê xutak hat û şehîd ket me wê sîdî. Şehîd tu carî namirin û em jî wek vê alemê yê. Yanî berê em jê xweş bûn. Ê ewaya pir yanî wa zanibe îdin yanî kesî nikarîbû îro ro di jê qala bigota weleyîn yanî deqakê dima digo ez herim ser karê xwe ez herim cem hevalê xwe. Ê bi xwedê xwe da gidî çîka de yanî bi alemê rû de bi çîk di rûn rê nas dike yanî ev alem ê cîran wan dixwest gi pê rûnê. Yanî digo ev tixalî digo min ew digo wella ev yê vî însanî ev veya veya mixê xwe giş yanî berra sirfê çika hevaltiyê dayê û dev ji karî wekî din berra dayê. Yanî tevgerra wan çîka wan nedibû. Îja di vir de wî heya digo min seyara kirî digo ya bû Vê seherê bifiroşê em ê yê xweşik bikirin, ev sehere bira li mal bê, timî sehere nayê. Yanî tişnî kar nî, me digot kanî ez ê wa bikim, tî digot ya bo ji mir bêjî. Erê di bavê min ji mir bêjî. Îcarna min lê nerî xwedê mixî wî bêtir jî êm dikişand. Were kêfa min re tê dibe yanî ana bav yanî ana law ji bav yanî wa çîktir bî jî yanî jî Ba weştir ê. Yanî ew birayê xwe rih bi rih bûn. Ew xwehek wî ava bi çûçik vaya çê bû nas dikê, wê çaxê hîna bi dîna bi çûçik bû. Ya wê digot ev xwam çê bi, digot ez ê wê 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 hema nehê tu yê dilê mînê. Yanî îsankî apê wan bihata ji vir, îsankî camêrekî bada divê diriyê me, wê ra bi ala wesana ser çava apo, tî bi elif jêr daniya û çî daniya û cewaciba daniya. Ê wela apê wî digot hela ka em ma ji te kin lo. Xwedê yanî şehîd birên me gotinê em guhdarê şehîdan in û şehîd namirin û heya em sax bin em ê li ser axa xwe bin û em dev ji axa xwe berra nadin û em dev ji serha xwe em berra nadin va ez bav im ev 13 salê me serha min destê min de ye û em berra nadin heya riya heya riya di axa me hebe û em dev ji wetanê xwe bernadin û em ê li ser vî riya xwe bin heya gînî em sax bin û şehîd namirin.